Tora Medyayî ya Rûdawê dîmenên nû yên êrişên ezmanî yên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê belav dike, hûn ê bibînin. Ev dîmen wêraniya bînesaziyan û tirsa ku xelkê ji wan êrişan dîtiye diyar dikin. Yanî Tirkiye êriş kirin bêguman jêrxane wêran kir û tirseke mezin jî xiste dilê xelkê. Fermandarekî wê fermanberekî, berpirsekî wêzgeha elektrîkê li Rimêlanê zanyariyên nû di derbarê çêkirina wêzgehan de dane Rûdawê. Li derdora gundê Maşûqê jî Tirkiyê 80% ji bînesaziyan wêran kir. Ev pîrejin li gundekî nêzîkî Tirbespiyê bi hêminî li nav hewşa mala xwe dimeşiya dema ku balafirên şer ên Tirkiyê êrîşî wêzgeheke petrolê li nêzîk mala wê kirin. Tundî û dijwariya bombebarankirinê ew ji hal xist. Dîmenê ku bi kamereyeke çavdêriyê hatiye kişandin ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatiye şandin. Deng û agirê bombeyên balafirên Tirkiyê tirseke mezin xistin dilê endamên vê malbatê de jî li heman gundî. Û li gor çavkaniyeke taybet ji navçeyê, endamekî malbatê bi parçehesinekî teqînê jiyana xwe di nav malê de ji dest dabû. Ev jî dîmenên wêzgeha petrolê ya gundê Babasiyê ne ku li bakurê rojhilatê Tirbespiyê dikeve. Dîmenên ku wêrankariya balafirên şer ên Tirkiyê nîşan didin ji tora medyayî ya Rûdawê re hatine şandin. Tevî wêraniya berfireh, tîmên teknîkî yên ser bi Rêveberiya Xweser ve hewlên çakkirina wêzgehên av û elektrîkê didin. Û hin wêzgeh ji nû ve xistine ser kar. Di vê derbarê de fermanberekî wêzgeha elektrîkê li Rimêlanê zanyariyên herî nû di derbarê çakkirina wêzgehan de dane Rûdawê. Îroj bi to di xidmetê de ne. Wê Rimêlan jî sê heb çar heb xistine xidmetê de. Yanî em dikarin pê pêdiviyê milet pê gilazimî îro roj em pê dimeşînin lê berê Wek dibêjim me kehrebe li ser gelek ciha hatiye qut ji gunda hatiye qutkirin ji gelek ciyê wê bes em pê saziyê xwe û pêdiviyê xwe êge lazim ji milet wek aş av tiştê lazimî anka em wan Tê û ji bo wan bi kar tîne. Ji gundê Maşoqê ku li derdora wî çend wêzgeh hatibûn bombebarankirin, Kovan Kin'o sekreterê Partiya Roj ji Rûdawê re got Tirkiye 80% ji binesaziyan wêran kirin da ku xelkê Rojavayê Kurdistanê neçarî koçberiyê bibin. Cihê petrolê, cihê avê, cihê elektrîkê, cihê gazê 80% têk birin û zêdeyî 100 cihên avê û kehrebê hat armanckirin. Ew dixwazin, dewleta Tirk dixwest ku miletê me bê av, bê kehreba weke mesela ku em bi kurdî dibêjin av û avayî, xwest miletê me bê av bimênê, bê kehrebe bimênê, da careke dîtir penaber bibê û cih û warê Kurda bimênê vala ji bo xatirê karibê guhertineka demografî dîsa li cih û warê me pêk bê. Ev dîmen jî herî nû roja duşemê ji navçeya Cerihê ya ser bi Tirbespiyê ve hatine kişandin û taybet ji Rûdawê re hatine şandin ku di wan de diyar dibe hîn jî hin wêzgeh ji kar ketî mane. Hisên Omer, Rûdaw.